Ez Emer ji gundê Eyşikê. Lawê Seîdim. Eyşik kalê min Sebrî kirîbû. Berê ez werim dinyayê. Çar kurê wî bûn. Ê law. Tabî yek bavê min û sê heb jî apê min bûn. Ortama me wê demê me pez xwedî dikir. Me co dikir. Me rejbertî paletî dikir. Înan bi Xwedê Teala gucik dabûn tabî em para xwe nefsa xwe ji nav derxin tef em ê xwedanin. Her însanê me hesreta karê min bû, îşê min bû. Bi vê hawî tevik caylet bû jî, ewamî bû. Me xatirê mezinê xwe zanîbû. Yanî kalkê xwe ez germ ez xort bûm, ez şanzdeh hevdeh salî bûm rehmet kir. Cê pê ve şûna kalê min de apkî min hebû navî min digot Heyşêms. Wî sermiyaniya eyla me tabî kalkê min bû dikir û bavê min jî xwe dî nedî şivaniyê de bû yanî li ber tiştekî nibû. Dewam kir bi vî şeklî Me sal malê tengasî jî bi gora ortama wê wextê me zêde xwe dida ser heywan, me digot em ê dinyayê bixwin. Reqîbetik dinyayî hebû. Apê min va îsal 100 mîlyon kar kirî. Çima ê min 5 mîlyon bi? Lola û sûcê te bû. Lola û te xebat nekir. Lola û te wa nekir. Elhasil me dinya ji xwe kiribû hedefek mezin, heqeten armanc Yalanız me hew fehm kir û me hew zanîbû bi vî şeklî me dewam kir em hatin. Heya em hatin dema ki giyan îja cimatê û İslamê ortama me wê çaxê bi vî şeklî çû. Yalanız di ortama me cayletê de jî ez ev ya bibêjim. Bawer bike Em Musulman gere derewa nekin. Dema wê wextê bextê apê xwe me û ortama xwe ez dibêjim. Malum e diya bavê me ayrî bû. Diya wî ayrî bû, diya her sê dinê ayrî bû. Bi hev re em ê bimeşiyana wek bazarê dewletê ana tu meze dikî cînawdê dewere masê tedî em tiştekî heqiyê deynin û em bi hev re bikin jîro pê ve kê ke neheqî kir em ê gil ser serî rûnin. Herê herê bi sond û telaqê wê wextê tevî di orta xwe de çê dikirin. Neyse ne bi vî şeklî dihat. Ê neheqî çê dibûn. Daîmî bavê min ji wan re bona diya wa ayrî bû, xerîb bû. Û bavê min weke min got yanî li ber pes diwî kalê min zora derve dabû ser hestî wî ew jî malum û bav çi da mere mere wî bike. Bi vî şeklî tiştekî dihat heqaret çê dibû, neheqî çê dibû. Em ê batan em ê weta jî îro şûnda vî mesela hanê li serê tu kesê gere çê nebe. Ji me kî dibe bira bibe. Êk bikin em ê giş li qarşî wî bin. Temam temam bi sûn bi qirar bi qerar û girtinê. Hek 10 ro biçiya, 20 ro biçiya, mehkî biçiya, na şeş me biçiya, na elhasil temizek ê em daîmî bindest bûn rajî. Ji bona diya me ayrî bû, bavê me zatan li ber tişkî nibû. Her sê bira diya wa yek bû. Gava dihat ser edaletê heqiyê zirar dihat meydanê tabî. Wexta me re heqî got tedî heqî zirara her kesê eşî digire û kara her kesê jî eşî digire. Bi vî şeklî çi ku em heqlî bana, em çi ku heqlî bana île ê neheq şexsê min bû. Bavê min jî zaten dema ke ez bimê çaxê dest wî neçû tişkî kesê hesabî wî û biratiyê û ya ortaxiyê ya hevaltiyê ya heq û hiqûqê li orteyê nedikir. Ez diketim qarşiyê wa û du heb birê min jî hebû ê yekî ne zaro bû ê din jî bi xwe normal wî jî îşê xwe ji tiştan nedanî ê di ortê de daîmî ya ceza biba ya zehmet bidiya ya ki mesela şeklê ki gotin bixwarana daîmî ez bûm. Bi vî hawî wa însana daîmî dinya xwe ser bextê xwe re digirtin. Dihat son. Çixarek bigota walla ke vê heqiyek her cî te dî vay 100 mîlyon li te zirar şemus. Wî 100 mîlyonê xwe bi edaletê degiş nedikir. Edalet dida paş, wî 100 mîlyonê xwe dikir edalet, her tiştekî kurê min ew meke. Wê wî 100 mîlyon bibe edalet û ez ê biba ma neheq bi vî şeklî em ê pirê cara ne carkî her şeklî heya hinek meselê me erd merda ji vê daviyê çêbû di wê derê de jî yanî mamela yawdiya bi mir kir. Bêbextî, telaq reşî, tevêk heqê min bû îjî ez kirim curmdar. Bi vî şeklî kirin. Cahileta me bawer bikî bi vî şeklî çû feqet înan bi ez ji terefê Xwedê Xweda em çêkirin em tişkê xwe bavên ortê me berê got para me di nav milkê Xwedê de tune em gi milkê Xweda ne. Bi vî şeklî hat çû derbas bû zulmê we heqaretê we daîmî Bi dinya wa re bû. Dinya wa çawa çerx biba feyda wa li ser bana li wê derê edalet ew bû. Edalet wek dil hinda wa tune bû. Ê gunda wa bû birê me. Mesela tevêk va halêk di nav me da bûn va halana derbas bû. Yanî wexta ji qarşiyê gundê dinê da tiştekî li me zulm bikira, neheqî bikira em yek însanek dihatin hesab. Em ê derketa qarşiyê wa, ew jî eynî wî şeklî wê bata qarşiyê me. Yanî li ser hukm û pîweşandinê kê li kê kanîba bi vî şeklî ew dibû. Ê tabî baxcê qereqola bû jî wê wextê. Qereqola îşê zengîna tim dimeşa malûm e. Bi vî şeklî yanî en az de heya însan hebû. Cotê zivistanê. Wê rava berê şifaqê gayê xwe alif bikirana. Yê me wê wextê ka bû, tiştekî bavê te nav navê te nav bi vî şeklî bû. Wê têr bikirana, wê gayê xwe bigirtana bi rohilat re berê rohilatê wê derketa biçe ser erd. Wê biçe cotê xwe gayê xwe girêda. Bawer ke pirê cara qir li erdê me digot qir te dî misasa wî ji qirê dibû wek tu kefen bikî. Qilîçê wî werkîno bû. Wê gayê xwe girêda di wê qirê de yanî li hinda me cotkarekî wê dema hanê olçegek olçeg û nîv olçega me 20 kîlo bû yanî wek dolim û nîvê ana. Royê zivistanê tabî dike dawiya payîz û hêla zivistanê wê bi wa gayê xwe cot bikirana. Ê bawer bike destê me rajan diketî. Pir cara bavê min henekê xwe min kir da destê min zda bizda digot law qey destê te qefilî yê bavo ma de wallah qir e qir ji berfê xerabtir e û sar û zivistan e. Heyata me na cotê zivistanê bi vî şeklî dewam dikir heqeten jî pir zor bû. Yanî îro bawer bike însanê îro tu bibi ser wa hal û haleta Belkî îsyan bike bibêj wallah ez nika vê heyatê vajo. Bi vî şeklî bû. Diket cotê buharê îca me digot bizara garisa, bizara noka, elhasil ê bîstana. Wana diket buharê malum û mêr gayê xwe dibe şevîn dikir, diçêran, dorê dewara bi şev li derve hebû, serê sibê gayê xwe digirt û dihat ser wî cotê xwe nê garis. Bi zara xwe dikir. Cardin du bedê dikir. Heya nîvrokî dikir, ber dida gayê xwe bi du saet, sê saeta piştî heya êvarê ev halê harê heya esr dewam dikir. Feqet ne sar bû. Nan û ava wî zatan heger zengîn bana hebikî mast bû, mastê pez bû. Û bi xwedê kûzî wî jî qey hebû. Wê ava kûz bibira bi vî şeklî heyata wê wextê awa bû. Vaya xelas wê jî em dihatin diketin giya. Me digot mêrg, tirpanê û qirmê yanî qisacesê êk bi dasê wê giya ma gulanê me başle bikira. Me giya xelas dikir bi vî şeklî êk perî heba ji xwe re tirpançî qirmçî dikir, êk tu nebû bi destê xwe kir, êk hebû ji dest wî digey car de dikir û şivanî û pezî li çola viya jî pê re êk dikir eyn car din vaya bi hev re yanî ji hev nediqetiya. Em dihatin diketin îja şixulê Nîska olma em dibê, noka em dibê, her kesî bi gora ortama xwe çavê çê dikir. Yanî vê dawiyê tirpan qirim ji bona nîska derxistin bi desta bû. Genim bi dasê û bi tarê bû. Bawer bike heyatkî wa bû ez şexsê xwe yaşamış bû. Me serê xwe dikir ber siya gidîşê me digot gidîş. Ez radibû di binê kêleka min de. Xwîdanê çemûr çêkirî. Bi vî şeklî heyata me bi vî şeklî çû. Jê şûnda şelê devê hebûn. Hege şela kê lê kira bi rê de xera biba, ew însan bawer ki mirina xwe ji Xwedê dixwest, car di wê şelê barê bar ku bibe bikînê bêderê xermanê yanî nedixwest. Germa Temûzê û wî tenê li hev diqelibî û yanî mesele pir giran bû. Ê wela ana jî camêro rokî der toximê xwe mîmzera xwe davê mator dajo û gubrê xwe jî eyn bi makînê her halî ve giş makînê li ber çava ye. Çinîna wê? Çinîna wî jî her hal de Kuyê Bîrligiyê hek odeyê hek zirhet çi heye ew jî bîçerê xwe malum e eyar dike rojak dibê were sankî tedî meqesa xwe ji cêba xwe derxist û havêt mesela em bêjin wî perçê qumaşê çî birî û xelas bû. Bi vî şekilî tê ser digerin teraktorê wan nav danîn, matorê wan nav danin, kamyonê wan nav danin, bîçerê wan jî malum e xelas dike sed dolim Însan ji xwe nikare ji yên 30 dolim, 40 dolim heke têk re genim ew însan heya payîzê gayî gu pêra hefiyan giş perşişandibû îro sed dolim rokî najo heke bibe du roj zatan kevir diteqê yanî bi tûnî wî heyata îro jiyana îro li qarşiyê wê dema hanê me re kanim bibêje me ra bêviya Rehmetik Xweda yê, fedlik Xweda yê, wê demê ji bona wan însana îşkencekî ki nedat aqil û nedat kişandin li nifqê însan bû. Îsqaqê însan û însan nika terk bikira mecbûr wê zorê, wê tebê wê qebûl bikira a wê demê wayê a îro jî bi vî şekilê ye. Yanî em giş wayê dibînin melûm e îro însan rehet e. Bi ra jî rehet e. Feqeten ez karim ev ya jî bêm. Li ser ortama îro wê demê. Bawer bike 20 olçekê wê demê însan ji bereketa wî, ji xêra wî, ji xwarina wî pak nedibû û nediqediya. Îro tu mêzerkî zilam hezar dolim kirî ya genim e ya elhasil çîse sona wî nayê tu mêzerkî Bi wî halê mehsûlê û pir jî vêre me ji wê wextê vêtir, tu min zêje dibê ez deyndar im û wele min xelas nekir û ka îje ez ê çer bikim. Yanî ev van her du hal jî li qarşî hev in. Dema me wê wextê awa bû, em şivan bûn, em li çola bûn. Wellahî berê ceyran tune bû, çire bû. Piştê çirê vanê hebikî halê wa xweş bû. Lambê şûşa qazaxê derketin, lambe me jê re digot. Ew bûn ê zengîn dana bona ber xwe bibîne dera da re heywankê wan nemîne. Mesela tedî lazimîkî çi bi fanos me jê re digot. Çend lî bû dixistin destê xwe ew ya ji derve re ew qulan mîşt kir. Însanê halî xweş ba lambakî li dîwarî bûbû ê dinê jî xanî gir reşkirî bûn. Çirekî heba pê îşê xwe bidiya wê ja reş kira da. Ba kalkên bi xwe xwediyê gund bû ez şehîd im. Oda wî de lambakî hebû û çar heb lawê wî sê heb zewicî giyan hev em torin mezin bû yek çirekî li xaniyê me nê malê bû ê dinê bi koranî însan bi texmîn diçû tiştekî lazim e wê çirê bigirta biçûya ew ya bigirta banya ew xaniyane git tarîtiyê de bû. Heyata îşiqa wê wextê çirê wê wextê ceyrana wê wextê ev bû birê min. Tişkî dinê tune bû. Û vê dawiyê malûm ceyran hat îro hal ber çava yanî biyê hundirê malê belkî destê xwe navên her tiştekî bi ceyranê qismê pîreka derbas dikin û tînin her halê hal dikin bi vî şeklî dema me wê wextê ewa bû û îro jî ev biraw. Heya gencê berê Bawer bikî, bawer bikî. Yanî heger ez dê qey tevî teka tûka we ya nekin ji miletê re mal. Yanî cimaetek pîreka du he pîrek derkê de ew xort wê berê xwe biziviranda biçûyana. Ew pîreka hanê li wê derê li ber rê ba, li kubana li ser rê ba ew xort bata, ew zilam bata wê jî paş Heya çend gav jî wê biçena ji bona ku tedî temamîle ujdana wê rehet bibe, temamîle heya xwe qurmîş bike, îfetê xwe mehfize bike. Ew dem werkîno bû. Û jê vir de hat malûm û va îro gişt berçava yanî her heyasizî biyê sembol û her heyasizî biyê başî xweşî ji xelasiya însanê cayilê tê re. Bi vî şeklê wê çaxê heya ev bû. Yanî bûkê bawer bikî bawer bikî Li ber xezûr kesinlikle av ve nedixwar, tu dev ji nan berde. Berê xwe bi xezûrê xwe da kira, dismala xwe wa li serê xweş bikira tu nebû. Île paşê xwe bida xezûrê, xezûr malûm bav e. Bi va şeklan feqet îro jî halê cahiletê temamîle wa em giş dibînin. Yanî kî zêde Bê marîfet be em wa be em zêde nebêjê. Tu mêze dikî ew wek di çavê îsana de xweşik e ya baş e ya tiştê xweş dike bi vî şeklî bû. Dema wê wextê heya wê wextê ewa bû birê min. Zarokê min halê hazir çar heb lawikê min e qîzkî min e. Wala sê heb çar heb jî rehmet kir şehîd ve ez ê qey çar heb çêbûnin. Zarokê min Sinetê me çi bû di dema gundîtiyê de, ewamtiyê de em bibêjin? Ê tabî malûm e tevî dibê mal mekteb e. Bi her halî mekteb e. Yanî yekê biçiya ber berxa, yekê biçiya ber conga, yekê biçiya ber kavra, ê dinê biçiya na mesela îşê dinê rêjberiyê bike, ê dinê pembo vê taliyê derket. Bi vî şeklî, bi vî ew bû. Yalanis Wek Xwedê. Yanî zarokê min min çi digo ji peyva min dernediketin û îşê xwe jî bi qasê kanîbû, bi qasê zanîbû dimeşandin. Bi vî şeklî bû. Em êk Peyva me zêde dikir. Zaten êdin ew bû. Lamê ê mezin û Şehîd Resûl ew mezin bûn. Zewicîn vanê din hîna 15 salî bû nebû tedî mesela me hat sona vî îşê gundîtiyê ewamtiyê. Xwedê Lamî hevkî sey meydê hez dikir. Xweda zane bi vî şeklî bû. Te got bi kurtî. A ewil hevalê mezlûm bû. Bextkar bû. Tiştekî bi te re soz bikirana, di wê soza xwe de serî wî jî biçana, ji bona ku serî wî here, wê soza xwe şûnda nedigirt. Bextkarkî wa bû û sadiq bû, samîmî bû bi hevalê xwe re. Alimkî wê wextê biçe batana, Seydakî vatana tevê kirî wê demê em hawê bedewiya bûn. Rajê min sade cel ser heywan û cot û miştera got yanî dinya raqîbetê hebû. Bawer bike wî barê seydakî ya mezlûmekî. Riya saetkî bigirta li pişta xwe ke xweda zane û haya xweda jê heye. Em neke ji bona ew çi ye em tişkî dinê lê degiş bikin. Besin ji xweda re ye. Selat û selam ser Resûlallah bi. Kanîbû xwe birçî bikira te têr bikira wî barê te jî hewiya tu bigiya cê xwe vî barê te hevalê wê tengasiya te bû hevalê wî barê te bû û namûsa xwe da jî bawer bikî ji zarokê min û temamîla jî wek Xwedê bextkartir bû di wê cayletê de jî yanî mere karin bigota Xwedê jê razî be. Sê heb zarokî man. Du heb keçik û lawikik. Belê bi vî şeklî çêbû, heyata wî ne cayletê bi vî şeklî çêbû û zatan midekî hindik ma di ewê de zatan. Piştî Îslam nas kir. Yanî her kes jê razî bû. Pezê sor dat wê dera erdê me, welatê me, topraxê me heya gundê me. Bawer bike, bawer bike Yanî bavê wa mezlûma, wa xerîbana, wa însanê bêkes û bêxwedî bû. Çerçikî bata nav mala, simîtçikî bata nav mala, datlçikî bata nav mala. Xweda zane ez emelî wî divêm. Mêzat kir ew zarok marokê pismamê min a, apanê min a. Bi dorê diketin. Heqaret lê dikirin. Yanî seba simîtkî kanî wî însanî rencide bikira yanî li heqî lê bikira va şekrana memele pê re dikir. Wî wek jandarmakî weke bekçîkî nobeçîkî xwe dida pêşiyê heyayî wî bibira ji wî erdê me derxiste xweda ilmê şia de bi va şeklana wê bibira wî ji wê telûka ke zirar nêk wî ticareta wî yek pênc ka hatibû ek çûbû bi gora wî û ruhê wî Zirar nebîn dibir xelas dikir. Vana îşe gijê bi vî şeklî. Feyda vana direviya. Tevêk zulm dikir ji wan re dibû feyda. Îca jê hez nedikir. Digot çî şê te tê. Vî însanê ka tê vê derê me ji xwe re tişkî simîtkî jê bigirta birevanda ya mesele datlîkî benzerê vanan te îşê çerçîtiyê va şeklana ûjdanik wa Xwedê dabiyê. Bi vî şeklî durist bû, emîn bû û qey Xwedê Teala serê duristbûna wî. Wela hat eskeriyê. Hat eskeriyê 20 salî bû û şehîd bû. Şehadetay bi vî şeklî çêbû. Em demkî pir hindik yenî me îslam nas kir. Piştê me îslam nas kir Milîsê me û pîsê me na, Xweda ne nasê me na, di nava dilê me de bû, di nava mala me de bû, di nava îşê me de bû. Bi vî şeklî ê bi Xwedê wek me got ser vê bextkariyê şevekê em terin yanî mêvaniyê gund. Em pêş de çû ez û wî ne orta eşayê mixurbê wan e. Tu ew bi hev re ne? Eh, ez û bi hev re ne. Ew daîmê hevalê min ê gerê û dera bû. Vegeriya got bavo got elhemdulîllah ji Xweda re hek me dînê xwe nas kir. Me îslam nas kir. Ev tiştek ser nexweşiyê û nezaniyê me jê hez dikir. Elhemdulîllah Xwedê Teala em jê qetandin. Û em misilman in. Me îslam nas kir û em teslîm in. Em çûn mêvaniya xwe me kir em hatin bi vî şeklî gelek li bajara ma ji bona Xwedê gelek li gunda ma ji bona Xwedê vana em zêde tevî tişta ew nekin werhasil yalanın samîmî bû. Yalnız bextkar bû. Bi vî şeklî tiştêk bibana ey gota birêm tu rûn. Ev tişte aîdê birê te. Bi çi dibe bira bibe. Ez ya min ji Xwedê dixwast, Xwedê dayî ez ê bikim. A bi Xwedê bi vî şeklî kir. Zaten tiştek hindik çû. Werhasil apanê min a, pismamê min a zaten em ketin vê mesela hanê. Werhasil avay îro nizamê çiqa bê we ji vir derxînê we bikuj û nizam çiyê we çawa biyê. Pira andê wa hûn zanin ne hewce ji we re dirêj bikim. Nerî tiştekê çê nabe rabû got derkevin herin. Hevalê wa ji wa re got. Ji gund derketin çûn av Xwedê ew ê îro bê we bikuje û wê sibê bê we bikuje bi vî şeklî nerê ew jî çênabe. Me îman bi Xwedê hanî bi qederê hanî Xwedê Teala şikrî ev e. Walla em nav hev da bû. Yani ev ê ku wê we bikuje kî ne? PKK wer me bikuje. Yani apanê min wa PKK ye yani. Pismanê min a PKK tek şexsê min û ewladê min in. Sûcê me sadece İslam bû. Başka tişkî tu la ilahe illallah Muhammed Resulullah digot na hûn ji me re xizmetê bike, hûn ê teslîm bibin, hûn ê tiştêk em bê hûn ê qebûl ku ya na binê qelema sor ser navê te ketî tu ê herî. Elhamdülillah Xwedê Teala di dînê me de tawz neda me ev ya şeref û ezeta İslamê Xweda û Resulê Xweda yê me tiştik tune zaten. Bi vî şeklî hatine ixbar kir. Em gundî bûn malûm e mahfiza xwe me dikir. Sîlehkî du sîlehê me dî. Tabi ê me re ixbar kirin û kalikê wa hatin. Qereqol hat girt bir. Piştêk bir em her du birin. Ez û Resul tev birin. Em birin qereqolê ê qereqol gaka dijî me anî ziman tedî me got İsmail bek hebikî ew bû. Ê bawer kir wa ew kir yanî ê tabî. Em jî tiştek dibêjin ew gere mecbûrî yazî ki. Werhasil her amanet jî wî ser xwe qebûl kir. Li ser xwe qebûl em çû tev çû mahkemê ez berdam tewqîfa wî birî. Çû hundir ket hefsê dora du meyî filan qediya. 93 de. Di sekizîcî aya filan da bû heya onincî ay wela sonayê bû on beşê bû filan bi vî şeklî tê de ma. Yani taqrîben sê ma werkîno. Cara dinê ez car derketim ez çûm îşê me hebû ev ya şehîd çû ket hefsê Ma ez û Lamih û xaltîka te Hemze jî yanî eqilbalix bî bi vî şeklî em li gundir. Ez îşê me hebû ez çûm cîkî ez vegeriyam min dît bi rê de karşiyê gundim raqim sîleha ket. Sîleha ket neştene min zanîbû tevî mala min û PKK xisacası. Ez hat Ne, ez îşê me bes çûbûm gund îşê me. Ez hatim neştene li zarokê xwe qelibîm zarokê min wer hasil qey Xwedê Teala temam nekiribû. Tabî ji gund derve bû. Em dibê çem li ber çem bû. Li wê derê zikiyam wa tekbîr avêt em bûn yek em çûn. Em çûn malê heşt heb keleş destê wa dane malûm e. Wallah devançê wa jî çend hebe em nizanim. Qirme mirmê wan in. Teva çem vana girtine çembelê û ji her hêlê de ateş dike. Ev ya li axur e. Wer hasil lawikê ku min got ez çûm rastê we hatim ew hema hemen ber kîlometrekî ji mal derketî çû ber çem ya êwa jî yek çû qarşiyê wa ê dinê li dora malê xanî cî girtinin. Ê tabî mîlîsê de re sîleh û ew tînê digînî wa. Ew li cem xwe nikan çimkî tirsok bûn bira tirsok bûna nek ji bona ke ez im ez dibêm. Wallah tirsok û revo. Ê wallah tu ne dinya wa çû ew jî çû. Bawer bikî bawer bikî Rebê Teala tirsik li dilê wa dixist. Yanî elhamdulillah îro jî qehremaniya misilmanan her derê way xanê ne sîlehê wa çi ne halê wa çi ne. Ev yardima Xwedayî bi vî şeklî ez jî hatim neyse ne em giyan ser hev. Şerê sîlehê deng sekinî yê. Rew axurkî di orta me û we de yalnız axurê min e. Ne derî ne paceyê di wê derê de sîleh hatî teqandin. Cajorkî li erdê sê heb fîşek mişekê dinê li erdê nin. Bi vî şeklî min kedara got got Xwedê ne êwe bijî û bona axir êwe wê tê xistiye. Law got be tişkî me çû mize kir tune. Ez zanim qereqolê were. Hema qaskî ma û min dî wer hasil pîqava qereqolê ber derî sekinî. Çerkî ji cor da xwe berda xwarê ez derketim çûm. Vana jî zarokî dijî her yek bi hêlkê de çûn. Û ma xaltîka te li wêrê. Wala neyse qereqol hat. Ê malum e qitî dibê zalim hevalê hevin. Lomê ji kanin hev bikin, kanin direwa ji hev re bikin, kanin yardimê ji hev bixwazin. Yanî bûn me vana tecrûbe olarak dî nekin. Bi vî şeklî rûnişt em kirin sûclî. Heyş keleş destê wa dayî. Devançe destê wa dane, wê bibin qurucî, wê her qereqolê xera kin. Ev vanan gid wa da mewcûd e, ez peyvê wa hal û hereketê hala jî dewam dikin. Em nekî tere li wa dikin. Bi vî şeklî qereqolê hat werhasil ev ye mal şûna me divê were dayî cem îze bike ev sîleh ev jajor jî ê me yê. Û ya jî got ne a min e we havêtî ji me re PKK havêtî ser min zarokêm kes tune we kuştî we ku de revaniye nizanim. Dibêje ki Emer hat bira wer qereqolê. Ev ya qereqol qumtanî dibê. Neyse ew çûn bela bû. Xwedê ez hatim got çawa çêbû got welat gotî bira serê spî wer qereqolê. Got min îmse nekirî got te dê apê me Hacî Şêx Mûsa em dibêjin jê re. Jajora wayê sîleha wayê wer hasil. Musulman tê bera me didin nayên em bisitirin bi va hewana. Û min jî min got PKK ne wer hasil ew ê ji xwe re axwe bibe eleqa min ji awê tune. Bû serê sibê ez çûm wala neyse ne em girtin yekî wî jî bi me re hatî. Malûm e sê hevder li dîwarê wa jî ketî dervê dewançeyên êşine. Ab Xwedê em girtin birin lawikî wî jî pismamê min yanî em bav û ewlad in tu keskî xerîb tune feqet şîrk û tewhîd malûm e tişkî qebûl nake û her tiştekî wî cihê xwe bibîne. Wala em birin li bona cajor de ewa me dabû di goma me dabû di axirê me dabû rabû bi wê sebebê ez jî tewqîf kirim. Ez jî çûm da şehîd. Ê 15 20 roj çi qediya ez wî tev bûm. Mehkema wî hat. Mehkema wî hat wê çaxê ji derve arqadaşa ew kî dinê girtibû. Abukatkî jê re girtibû. Awqat çerkî ketê qey qederê Xwedê ezeliyê de ev wer hasil taxiliya wî da Ew derket. Ew derket ma ez tê de. Ma ez tê de ê wallah êmî jî çel ro ew daye. Yani mehkeme gunî dayî me. Lê ez derdikevim mehkemê sadece min viya dî wek Xwedê min dî şehîd Ava çemê me dihat, beraj dihat, pir tiştekî zêde lehîkî çêdibû. Şehîd li wê avê ket û derbas bû. Min sadece li şehîd derketî çûyî mal tabî. Ha Xwedê serê sibê min derxin mehkemê. Eh min di xewna xwe dî. Min dî eh, eh, ew leheya mezin, ew laser û gereka mezin, şehîd lê ket û derbas bû çû. Bi vî hawî min dî. Ez derketim mehkemê. Ê apê min jî aniye. Apê min tu nevê serê sibê ev ya ez ne li wê me ew ê ji we re bê. Elhasil şehîd şehîd dikin serê sibê dor li mala me digirin. Mator tê dere ser erd. Co dike. Erdê kalê min dajo yani ê bavê min. Viya ji derdivê qarşi erdê me ne erdê me yê. Hûn jî zanin erdê me yê. Bên oynê eleqa heqê me mek. Malûm e gava ku wer dibe vana berê te dî her tiştê xwe hazir kin te dî vê xayîn firsetçî ne. Çembela vana ca girtine elhasil şehîd jê re divê vedigere yek ji wê de dibe pê şehîd û yê di jî li pêşê çembel girtine bi vî şeklî dixin orta xwe bi vî şeklî derve dikin berdidinê wî son şehîd dike û kerê tîne çi tîne wê wextê dibe davê çem çemê me qamîşê ew wer hasil dibin davê çem û ez jî hepsê de malûm e vana jî digere nagere tiştin zaten mersela wî tîn tê wera derbas e yanî nêta wa ew vana giş ortê rake PKK goyek havêtî ser vê malê wer hasil qetîl am kirî. Û vana derd kevin berê xwe dide ewê panzêr tê ber wa sekin xerabe dibe qey. Ji Diyarbekir tê derhêla Elezîxê disekin vana derd kevin bera wa dide. Remzî der dib bera Remzî dide. Hemze der bera Hemze dide. Xwedê Teala temam nan kil wa nakeve. Dere digê divê hal û mesele birê me kuştine û em xistine çemberê bi vî awî. Panzêr tê her yek direv hêlkê de dere wa şipê nagirê. Bi vî şeklî şehîd bi vî şeklî şehîd dike. Û mirî Şêx Mûsa hat. Mehkemê min jî got ji bona tidî ew jî xwediyê dawê ye ez jî wek sanix im tê ser îfadê û mehkemê vî hawî vegeriya got çawa li pevçinî Yani ev mersela law koy bî wî girtine qereqolê birin kirin qereqolê ne ez zanim ne tabî sawcî û hakim mesela esker ji wan re gotî negotî ez nizanim ew qapalî. Go Emer sîleh vera me dayî werhasil çîr mîrê nexweş kirî go Çawa çêbû yanî got çi wext bû? Got ro bû hat, êvar bû hat. Got êvar bû hat. Ê got saet çi bû? Got saet dora pênca wa bû. Ê malum e ti 18 Aralıkê. Yani ro en kinbûna wan penca de eşayî. Ya got hecî tu bona lawikê xwe xelas bikî. Got tu bê min dî Emer hat. O penc qeranlık çökmüş bûye. Çawa te wî nas kir? Yani bi çi şekil te wî nas kir? Înan got ji Xwedê sadece awa got tu dirawa dikî. Sawcî jî mêr bû. Yani însan mezel kir bawer ku sîma însan dixwend. Got derxin derve bi kurmancî, wî bi tirkî got. Derxistin derve wê demê jî Şehîd Dawud awqatê min bû. Vegeriya ser wê cajorê axir got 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 Sayın Reis me sawcî me elhasil got dikane ez te derxim keşfê jî got yanî ew axir ne bi mala wî ve xerabeyê her terefî xerabeyê di orta gund û mala wî de axirekî bê derî bê pencereyî yanî ji terefê kê de hatî diwê de hat sîleh teqiyayî kê havêtî çawa bî ne di guvencixê de yî ne di guvenxê de yî bi vî şeklî wala got texliye texliya min da em derketin êla keskî me tune li ber derî. Yani zarokê min kes tune. Subhanallah. Êva sıkıntiyara tedî çêbûn. Mesela nav me wada min got belkî tedî ka êtbar nekirine. Çê nebî natine ji bona ke wa. Ev Xwedê neyse mezekir ev zarokê min ê çîmenler ha. Mervê me tê. Ew li ber derînin. Av Xwedê dolmîş sekinan tedî heyanê min ew mew kir çenteyê gurt ez derketim ez havêtim dolmîşê ez hatim got hayde em derin mala we hatî vira. Mal hanî Qereklîsê. Bi vî şeklî kirin û şehîd bi wî şeklî şehîd kirin û bi Xwedê em jî bi vî şeklî ji gundê xwe nek em bi xwesteka xwe derketin. Ya ku me ji wan re hîç bitirsî. Qey Xwedê Teala qedera wî ezeliyê de ev bû, bi vî şeklî çêbû û em bi bêhemtî derketin qisacesî. Nek ji bona ku ew di wê derê de ne ya bitirsê ya em şehîd bûne ya wanî ku tiştekî wer zata ez ne li mal û bi vî şeklî çêbû. Erhasil bi vî hawî çêbû. Dijminê me sê cî bûn. Zaten küfür tek mileti. Mervê me ê hemêza me da bûn. Ê derve aqil xocesiyê wa bû. Yardımciyê wa qereqol bû. 12 heb wê biba nana yanî temamê şexsê wa biba qurucu. Ama bi vî şeklê Xwedê Teala hinek tişt ber hinek tişta xist nêgem wê firasetê. Ew ji destê wa çû, piştê ku vî halê anê çêbû, halî li qereqol qumtanîş tavî ew Îsmaîl digot ez we araştirmîş dikim. Heqeten qurucîtiyê wê bike ya wê jinka re bişixule ji PKK re. Ew negiya wê û bi Xwedê me jî birê min bi vî şeklî em ji gundê xwe macir bûn, em derketin û bi vê maciretê û bi vê derketinê Em daîmî kêfxweş in, em daîm bê îxtîfar dikin. Dawa Muhammed aleyhissalatu vesselam e, dawa Qur'anê yê. Em çûnik kêr em pê ser bilind bûnin, em ezîz bûnin, em hezkirox bûnin. Bawer bike Xwedayê min zane komînîza jî qedr û qîmet dida me. Bawer bikî ji Xwedê xeyrê ê me. Yanî wexta heqî dihat gotin her kes devî kilî dibû, her kes mithacê guhdakirina heqiyê yê. Bi va şeklana heyata me bi vî hewî em çûn wê 18 ber 20 sala zaten em man wa welatê dinê derve. Musbetek Xwedê Teala tu nometa Muhammed bistrîne. Yanî çêbû Em ji wê re îcar zivirîn, derketin cava em hatin, me got em hatin ser kutûga xwe gundê kalkê me bû. Em hatin vê derê bawer bike ez bibêjim çi malûm e însan çi qasana jî di maciretê de ev gurişa min e, qineta min e, êtbara min e û baweriya ke min e. Çiqa bigere geriyan henê min gelek cîna bi qasî zehfeta xwe, quwetsiziya xwe, bê taqet û mecaliya xwe em geriyan. Bawer bike meriv jê têr nabe. Yani ve ez vî xaniya çûm nizam wî gundî, ez wî gundî çûm wî bajarî. Bawer bike gi zewq û şewq e. Gi yardima Xweda yê. Hemd ji Xweda re. Bira Xweda ji me eciz nebe. Bira Xweda ji me razî be. Vê der mêvanxaneyê. Em mêvanê vê dinyayê nin gelî bira. Wellahî wek ustad dibê çiqa dostê ezîz henin, çiqa camiyê xweşik henin, çiqa mêvanetiya va biratiya heye. Em fanî nin. Eninde sonunda em ê kişî terk bike lillah billah em û Rebbê xwe dibîne. Îzna wî tune kes ne ji me re şifhedariyê jî bike. Kes nika eleqa xwe ji me bîne. Em bikin em vê dinyayê Rebê xwe ji xwe razî kin. Em bibin ji bextkara. A wallah em hatin vira miraqa min, endîşa min, derdê min ev e ez sona viya jî ji wer bibêjim. Ez îro nexweşî me got milkê xwe da min. Ez hê jê ne eciz im. Nexweşiya min tu nir dibê, tu nir nizanim. Werhasil yanî Tiştekî ku emeliyeta te giran e, ew ji min re hêç ne mesele ye. Çimkî baweriya me bi qederê ji tecelliya ezeliya Rebbil Alemîn e. Temamê nefesê me di ummî kîtabê de muheqeq yazî kirî. Heya sona înê ne nexweşî kane me bigire, ne dişmin kane me bigire, ne dost kane me tişkî tev bide. Wexta temam bûye here. Dawa min dawa min in. Îslam Xwedayê Teala yardimciyê xortê wek we bin. Li dengê we, li sedayê çaxiriyê, li sedayê Rêbertê wî, li sewdayê dawa Hezretî Muhammed eleyh selatu weselam ciyanşumûlê nek em çar heb ya li Diyarbekir ya li Tirkiyê ya li wira ya li wira. Çînkî mimin gi birê hev in, misilman tek vicûd e. Xwedayê Teala dengê we bilind bike. Law ez Mamil hundir dilê min mir şewite Ez nagêm hinda we, ez nagêm hinda bira Derdê min dawa min e, derdê min ne zuretê min e Derdê min ne pîreka min e, derdê min ne serê min û peyv û zimanê min e Riza Rebbê min e, derdê min hûn şeed in Rebbî şeedê şeedayî dawa min e Ji dawa min zêdetir tişkî min li dinyayê tune Rebbî me gişa Bi Îslamê serfenaz bike, ji hêrsê, ji serxweşiyê, ji tûmê hîlê şeytan oynê şeytan û emarê nefsê em tev xwe dispêrin Xweda. Ev yek bi min re dişminatî jî kir ez daîmî dibêm ya Rebbî heger layiqê hedayetê ne selam li ser wa be li ser zimanê Resûlallah tevêk lawê min şehîd kirin tevêk bi vî şeklî bi min kirine îmana min tesdîq kirin başka tişkî di bi min nekirine. Tu waş heveye dikî cehenem Xwedê Teala divê ezabê min çetin e. Ew yek wê Xwedê nas bike tobe îstîfar bike ya Rebî tu teva ji wê cehenemê vî ezabê xwe nê mezin me gişa biparêzî. Yanî em ne dişminê ruhê însan in, em dişminê zulmê nin. Zulm wexta bibe zulm ar e, ya li ser min bî ya li ser te bî ya li ser wî yawdiyê du bî. Ferq nake em zulmê re gerek nebin heval û nebin mêvdar. Xwedayê Teala ji we razî be. We hat me Da basina xwe Rebbê min basina we Înşallah îşev ev gotina na ev halê hanê wê li hinda Xwedayê Teala giş qeyd bibe çimkî hûn ji bona Xweda hatinin em birayê hev in Rebbê Teala ji we razî be heyata me bi vî şeklî derbas û ana jî em ava li vî gundî nin û halê me û nexweşiya me ev e çar heb zarokê min jî me got musbet çêbû zaten em vay li va deranan in di hefsê dan in. Xwedê ji wa re duacî bin. Yanî înşellah me zilm nefsa xwe nekirî. Înşellah me zilm nefsa xwe nekirî. Xwedê Teala zalima dersa wa bidiye. Qey qedera Rebbê me ev bi. Şerê nefsa me te hebî ya Rabbî tu têkî kefaretê gunayê me û di tecelliya ezeliyê de qederê me ev bû jî ya Rabbî Tu mikafata me bidî, tu sebr û sebatê bide me û ewladê me û birê me Muhammed Mursîn temamê birê me yê ki di hefs û zîndanê kafira ji bona dînî Îslamê tu efa wa berata wa dexî li ser wecê Resûlullah eleyhîsselatu wesselam. Amîn ya Rebbil Alemîn. Eh.